دم باش خوندکار نهیجا از ماموستا شموس محمد بورما برانش جوار ناسی آمادایی ددو و نه اما ایرو لسر نرخین جواکیه به تایبت اوانه لسر نرخین جواکی جبوی کو ام هنتشتا بگرن دست کو نرخین جواکی چاوانه چاواتن آوا کرن و نرخین جواکی ین جواک آمد تایبت چن جیانا جواکی ده مروف هر دم به جواک و خوزایره دکوه نوا تکلینده مروف هیا جیانا جواکی ده مروف به خوزای و جواکیره دکوه نوا تکلیه که ده مگو مروف به جواک و خوزایره ده نوا تکلیان ده جیان دکه دما کو اف تکلی پکتین ده انجاما مایندبونا هن هلوستان ده نرخن جواکی در کون هوله اف تکلی دما کو پکته ده انجاما وده یا کو بدمک درج ده درباس بویه هن نرخن جواکی تین آواکرن نرخ ته آواکرن یعنی جی پکته جه دست پیکا جواکی بونه و ده دما کو مروف جواکی بونا خواه چه کر نرخین جواکی هر دم جواکی بونی به پیش دخن. اف نرخین گو جبو جواکی چه بون هر دم جواکی به پیش ده دبن. جواک به سایوان به پیش دکوه. جواک به سایوان نرخان به پیش دکوه. جبر ویه که تگاه نرخین جواکی یعنی چه بونا وان به قاسی دیروکا مروواهی کوناره. جبرچه مروف گاوا کو جواکا خود چه کر نرخ بخور آوا کرن و اف نرخانا و جواکی بریوه دبن. مینا کاوان نرخان چیه؟ وقت چه ام جوارد بیشن نرخ؟ وقت آزادی نرخ آزادیه وقت هوی دموکراسی جواکا کومینال ام دکارن یعنی جیانا کومینال کد کار کومروف دیده کدا کو دیده باشی بدوی راستی ولاد پاریزی هاوردور پاریزی و هر وکیدن نرخین جواکی پرن هینن هیبری و روانی بریا نرخین جواکی واتین تایبت قزنج دکن هینن هیبری و روانی تشتین کو هیه برنگ خوی هیبری و برنگ خوی روانی واتین خو ین تایبت قزنج دکه بسایا بریا نرخین جواکی وان واتین خو قزنج دکه بیناک او شیر پیکر شیر اورکش جدر وی چی بوناوی یا هیبری نرخوی روانی جی دناوا جواکی ده هیه به نرخ دناوا جواکی ده ارکن نرخین جواکی چیه؟ شوا نرخین جواکی هن ارکن وی هنه ارک چنه؟ هرکن نرخین جواکی جبر کو نرخین جواکی جالیه هر کسی فه دنوا جواکی ده این کو دنوا جواکی ده جین با آوایی کی هفپار تن پجراندن نرخک هی دنوا جواکی ده همه جواک وید پجرینن و پشتگیریا دنوا مروفان ده به هستر دکه دنوا جواکی ده رین هزیرین و تفگری این کو جالی جواکی و تن پجراندن جالی نرخان و تن دیار کرن جواک چید که وان آلین جواکی هزر و تفگرا جواکی آوادکه هزر و تفگرا جواکی آوادکه و پیش دخه
erkên nirxên civakî çi ye ku hizir û tevgera civakê ava bike û bi pêş bixe. Di nava civakê de me goriyên hizir û tevgerê yên ku ji aliyê civakê ve tên pejrandin ji aliyê nirxan ve tên diyarkirin. Bi vî awayî mirov dizane çawa helwestên xwe bi rêk û pêk bike. Gorî vê mirov wê bizanibe çawa helwestên xwe bi rêk û pêk bike. Dema bihezire li gorî nirxên civakî wê bihezire tevgera xwe jî li gorî van nirxan wê pêk bîne. Ne ku bi awayekî dogmatîk, na bi awayekî berfirehtir, bi awayekî pîroz, bi awayekî zanistî wê li pêş bixîne. Nirxên civakî ji bo ku kesek karibe ji xwe re ristên civakî hilbijêre û pêk bîne pêşengiyê dike. Nirxên civakî ji bo ku kesek bikaribe ji xwe re ristên civakî hilbijêre û pêk bîne pêşengiyê dike. Nirxên civakî erkê civakî li ser kesan pêktînin. Erk datîne ser milê kesa û bi vê re helwesta kesan re birêve dibin. Helwestên kesa birêve dibin. Helwestên ku ji aliyê civakê ve neyên pejrandin asteng dikin û helwestên ku hatine qedexekirin nîşanî kes didin. Wek me got di waneya me yê çûyî de helwesta wek a diziyê, wek a destdirêjiyê her wekî din evana tên qedexekirin. Mirov di encama têkiliya bixweza û civakê re dibe civakî. Mirov encama wê têkiliya xwe ya bi civak û xwezayê re dibe civakî. Ji ber vê yekê ev gotin di cih de ye ku mirovbûn deyndarê civakîbûnê ye. Dema ku civakîbûn tune ba, mirovbûn jî berdewam nedikir. Civakê ji destpêka dîroka xwe hemû nirxên xwe yên çandî û bawerî di teşeyên civakî yên mîna kilan, hoz, êl û netewê de li ser hev kom kirine û bûne nasnameyên civakî. Dema ku civak nirx ji xwe re ava dike, bi avakirina wan nirxan re hin statûyên civakî û her wekî din yan jî bawerî nasnameya civakî tê avakirin. Ji ber vê yekê jî ev teşeyên civakî di pêvajoyên cûr bi cûr de ji aliyê civakê ve weke nasnameyên civakî hatine nîşandan. Her wiha kes kom her wekî din bi nasnameya civakî ya ku civakê diyar kiriye hatiye naskirin. Mirov bi nasnameya civakî ya ku civakê li gorî nirxan ava kiriye ew mirov tê naskirin. Pîverên civakî yan jî normên civakî. Pîverên civakî. Di nava civakê de ji derveyî nirxên civakî hin pergalên zagonan hene. Pergalê zagonan hene. Ji derveyî nirxên civakî pergalên zagonan hene. Ev pergalên zagonan çawaniya tevgera kes nîşan dide. Çawa ku kes tev bigere nîşan dike yan jî diyar dike. Dema ku kes van pêk neyne ji aliyê civakê ve tê şermezarkirin. Pergala zagonan heyî. Li gorî çi? Li gorî rêgezê civakê yên hezarê sala ji xwe re ava kiriye. Wek pergala zagonan bi saya van nirxên civakî hatiye çêkirin. Dema ku kes van pergalan pêk neyne di nava civakê de tê şermezarkirin. Ji van pergalên zagonan re pîverên civakî tê gotin yan jî normên civakî tên gotin. Pîverên civakî yên nenivîskî hene û yên nivîskî hene. Nenivîskî û nivîskî. Pîverên civakî yên nenivîskî û yên nivîskî hene. Yên nenivîskî taybetiyên civaka polîtîk ên mîna sinc, kevneşopî û her wekî din digire nava xwe. Weke sincê civakê, weke kevneşopiyên civakê digire nava xwe. Mirov dikare ji van norman re yan ji van pîveran re çi bêje? Nivîskî zagonên civakî ên ku nenivîskî yan jî nav li wan bike ku zagonên civakî yên nehatine nivîsandin. Di hişmendiya mirov yan jî di aqilê civakê de maye. Ji xwe mafên civakî yên nenivîskî jî ji van norman re tê gotin.
hêza pêkanîna van norman bêhtir bi awayên şermezarkirinê derkeve holê. Ev norm yan jî pîver ji çêbûna civaka yekem heta roja me ya îro bandor û giringiya xwe diparêze. Yê di dwa pîverên ê nivîskî mirov dikare derketina nivîsê re bigire dest, dema ku nivîs dest pê kir di dîroka mirovahiyê de teknîka nivîsê li cem Sumeran dest pê kiriye. Cem wan ji nivîsa wan re nivîsandina mêxî tê gotin. Sumer normên xwe yên civakî li ser tablet û dîwarên çikilan dî dinivîsandin. Dîwarên çikilan dî ên tabletên biçûk bûn. Dixistin hindirê yani bi agir gelkî dişawitandin, germ dikirin û ji qermîtê roja me ya îro bêhtir çêtirin ji ber heta bigot bêjin 5000 sal heta roja îro berdewam kirine. Di dîrokê de ji aliyê Qiralê Babil Hammurabî ve bi awayê zagon hatine birêk û pêk kirin. Hammurabî di dîroka Sumer de zagonên xwe taybet ava kiribûn û diyar kiribûn, li ser civakê jî ferz kiribûn. Di dema Grêk û Romayê de zagonên girêdayî demokrasî û komarê bi awayê zagonên mafî hatine bi destxistin. Dema Grêk û Romayê de Grêk û Romayê yani berî zayînê 500 sal tiştekî wilo heta piştî zayînê 500 salî jî yani dora 1000 salî berdewam kiriye hin zagonên girêdayî demokrasî û komarê bi awayê zagonên mafî hatine bi destxistin. Anha birêveberina civakî. Civak çawa bê birêvebirin. Birêveberina civakî. Civak yan jî komek civakî her dem hewl dide ku kar û barên hebûna xwe bidomîne, ku jiyana xwe bidomîne, ku xwe biparêze. Ji bo ku karibe vê yekê pêk bîne, her dem pîvanên ji endamên xwe re pêk tînin yani hin pîvanan ji endamên xwe re datîne. Ji va pîvanan re çi dibêjin? Birêveberina civakî. Yan jî tê gotin birêveberina civakî. Du amûrên bingehîn ên birêveberina civakî hene. Di amûr yani di armancê bingehîn ê birêveberina civakî hene. Armanca yekem çi ye? Armanca yekem Mago di armancên bingehîn yên birêveberina civakî hene. A yekem pejrandina nirxên civakî ye. Ku nirxên civakê di nava xwe de bipejirîne. Ya duyem asta pêkanîna pêvirên civakî ye. Asta pêkanîna pîverên civakî. Hevsengiya civakî bi rêya birêveberina civakî pêk tê. Eger rêveberî di nava civakê de hebe, wê hevsengî jî di nava civakê de hebe. Di encamê de her civak li gorî civakîbûna xwe li ser endamên xwe bi rêveberinekê pêk tîne. Di qonaxa yekem de civakê civakîbûna xwe bi awayekî xwezayî doman dibû. Her tişt derdora xwe xwezayî dîtibûn û jiyana xwe bi vî awayî doman dibûn. Qonaxa duyem jî bi derketina şaristaniyê re dest pê kiribû. Ya rast ew e ku di vê qonaxê de civakîbûn ji rêya rast û civakîbûna xwe hatiye dûrxistin. Yan jî derxistin. Civak ji rastiya xwe hatiye derxistin. Îro jî civak hebûna xwe didomîne lê nakokiyên di navbera civak û şaristaniyan tev dewlet de her diçe zêdetir dibe. Ji serdemên destpêkê û vir de zagona ku civakê vedîtibû bi hawara wê ve tê. Dewlet ji bo ku karibe civakê bi rêve bibe û desthilatdariya xwe bidomîne, di nava destûrên bingehîn de hin zagonên li gorî xwe bi navê xwe da nîşan dikin. Di wan evê nenivîskî de zagonan bi navê xwe da nîşan dikin.
لعالی دن جی جواکا خوزاییان جی جواکا کو هبونا خادومان دیه بریا همو کونشوپین خواه این گلری سنج و مراته خواه یا اولی و یکی پکتینین یعنی جیانا خواه وی آوایی بردوام دکن اف نای واتایا کو هر کونشوپیا گلری دی جواگونه ده هر دم رستکی ارینی دلیزن دبکو هن کونشوپین ین جواکی رستکی نینیجی بلیزن میناکاوی وقت دبیجی دوزن خوینه دوزن کد نوا اعلان و هوزان دچه دبه دوزن خوینه جواره تی گوتن آنا موانع خواب داوی کر پرسین نرخاندن مبهوره چاره سر بکن پرسایی که چند نرخین جواکی بنویسه وندکار ببیجن آزادی، وکوی، دموکراسی، جیان کومینال، کد، باشی، بدوی، راستی، ولاد پارێزی، هاوێردۆر پارێزی، هەواڵتی، براتی، جیرانتی هەر وەگیدن پرتشتن. پرسا ددوا ئەرکێن نرخên civakî diyar bike rên hizir û tevgerê ji civakê re vedike. Rêya hizir û tevgerê ji civakê re vedike erkê wê sereke ev e. Pirsa siya çima mirovbûn deynddarê civakîbûnê ye. Mirov di encama têkiliya bixwaza û civakê re dibe civakî û di jiyana xwe bi saya wê bi wate dike. Bê civakbûn mirov jiyana wî bê wate ye. Pirsa çara beşên pîverên civakî şîrove bike. Me got pîverên civakî yên nenivîskî, normên nenivîskî, taybetiyên civaka polîtîk ên mîna, sinc, kevneşopî her wekî din digire nava xwe. Yên nivîskî me got mirov dikare pîverên nivîskî di derketina nivîsê re bigire dest û zagonên Hemûrabî xwe li ber çav bûn ku ew zagonan danîn civak li ser wî bingehî birê bibirin. Pirsa pênca birêveberina civakî pênase bike. Me got ew pîvanên ku ji endamên civakê re tê gotin birêveberina civakî yan jî ew pîvanên ku birêveberina civakî çi ye? Li gorî wan pîvanê ku ji endamên civakê re tê dayîn. Pirsa şeşa armancên bingehîn ê birêveberina civakî diyar bike. Armancê wê bingehîn çi bû? Me got pejirandina nirxê civakî ye ya didwa asta pêkanîna pîverên civakî ye. Ya didwa asta pêkanîna pîverên civakî ye. Waneya me li vê de kêfdayî bû bimên kêf û xweşî heta waneyeke nû.